Piştî çar salan ku rêwrismên ola Êzidiyan bi biryara Meclisa Ruhanî hatibûne rawestandin ji ber rewşa Kurdistanê û herwisanê êrîşên DAIŞ bo ser deverên Êzidiyan. Îro careke dî bi biryara Civata Ruhanî ev rêwrism li Pirsgeha Pîroza Laliş de hatine gêran. Ev rêwrism bi tenê bi biryara Civata Ruhaniya Êzidiyan yan jî berdewam dibin yan jî têne rawestandin. Di Êzîdxanê de em ê behsa gêrana rêwrismên oliyên Êzidiyan li Perestgeha Lalişê de bikin. Berî ku cejna Çilê Havînê bêtin, kombûnek hate kirin ya Civata Ruhaniya Êzdiya û bi serperiştiya Wekîlê Mîrî. Ev babete tê de hate danûstandin ser hate kirin. Eve demek bû gêrana rêwrismê tayînî li Lalişê hatibûye sekinandin û bi rastî jî ji ber cînosayd û qirkirina Êzdiya bû li Şingarê. Ji ber vê hindê me fer dît, me fer dît da ku ev rêwrismne bo nifşê nû da nêne ji bîr kirin, belkî geleke fer e ku careke dî em biryarê bideyn ev rêwrismê tayînî bêne bêne kirin di Lalişê de. Û her bo zanîn jî wextê biryar tête dan ku rêwrism bêne kirin yê cejna Çilê Havînê ev e mana wê serdirêjiya salê hemûyê hemû rêwrismê tayînî li Lalişê dêne gêran vê ca yê cemayê û yê Çilê Zivistanê û yê Îda Serê Salê û heta dimayê. Qerara Meclisê Ruhanî diye qerar ji mêjê dibêt ew ket em terk û adat û teqalîdê nakin û rêt rismît êzîdî nakin. Em daimen dêne weke berî vê mala şîxadî û çênabit ku em betal nekin adetê rizqê me şe qudretê çênabit em adat û teqalîdê me betal kin. Çunku gelek êzîdî hewce van risûmat û van îda û van tişta. Gelek cihê lê me mezin bû, nizanim adetê me çawa ye, teqalîdê me çawa ye. Ev sê roja sema û û û def û şibab û qewl û qesîd dikin bo Şîxadî, xatira Çelexana Şîxadî û Melek Şêxisin. Me hêviya ji Xwedê înşellah adet û teqalîdê me û risê me înşellah dê zivirî weke berî. Biryara Mîrê Êzidiya piştî çar sala ku rêwsim hatîne gêran, biryara Mîrê Êzidiya û Babê Şêx û Civata Ruhaniya Êzidî ew bû ku bi parastina van rêwresma yefere ew rêwsimine bêne gêran careke dî ka nêne hindakirin, ka nêne jibîrkirin, ka xelkê me bête perwerdekirin bo Êzidiyatiya xwe. Çi xelkê me li vê der bidin, li welatî bin, çi xelkê me dervê welatî bin jî. Çunkî xelkê me welatî ê dervê welatî têhnîtir e ji xelkê me welatî bo Êzidiyatiyê. Yefere bi rêka çend televîzyona, bi çend çend kanala bi xwe van rêwrisma bînitin û xelkê me jî yê welatî hazir bit ew jî bibînin ka wan ew rêwrismê kevin yê bav û bapîrê me parastîn ew jî îroke bêne parastin û nêne hindakirin û nêne jibîrkirin. Ez. Ez gelek pê xweşhal im van cil û berga, ser bilind im, ez şanazî pê dikim û ez amade me hemî rê û rismêt wan van cila li ber xwe bikim. Gelek ciwan û xweş e û miqedes e Laliş û ez her carî wextê ez bêm ez serdana Laliş dikim û cihê şanaziyê ye. Kurdînî û mirov kurdperwer be tu kurdî şanazî bi kurdîniya xwe bike lazim bê ferqî be. Ez destxweşiya li wan dikim çunkî ew rêwrism û kulturê xwe ji bîr nekirine wekî her miletekî dî. Hemû adet û teqalîtên wan mewcûd in û ez her carê dêm tiştekî nû bo min çêdibe di nav wan de. Ez ji derveyî wilat dijîm ev 26 salê min xilas bû ji Swîd û her salê carekê du care ez dêm ez nav wan xilas dibim yanî îcaza min û hemî nizam hema her car bo carê gelekî xweştir dibit bo min. Rêwrismêt serekî yêt Êzdiya yêt hemû cejna Lalişê têne gêran. Her çende gelek rêwrismêt diyêt heyîn li mezargehêt diyêt Êzdiyayê li dervey Lalişê ji têne gêran. Bes bila bêjîn rêwrismêt serekî li Lalişê têne gêran. Bo nemûne meselen niho cejna Çilê Havînê ye. Cejna Çilê Havînê çi tişt e? Ji berê de Bab Çak, Babê Şêx, dîndarê Têzdiya 40 roja bi rojî dibin di Çilê Havînê de. Berî Çilê Havînê bi dumayîk bêt bi sê roja têne Lalişê. Roja sîhi peyvê, sîh û êk peyvê, êk peyva heşt, evan her sê roja hêvarê wan Mesela Sama li Celsa Şîxadî li Lalişê tête gêrran û bi roj jî qintar derdikeve Tilgelî, Tiwafa Xasa û Babçaka diketin û gelek rêwrismê diyê teyn wekî beyt û qesîde û hêvare dest û meselen dua sibê û beyta cindî û ev merasîmne hemû têne gêrran li Lalişê dîsa li gel deb û şibaba û têkstê tayî. Ew merasîmêt ew merasîmêt ê çila çila şîxad çila melek şêx Hesen ew çila ê digirit ew xas ne hemû êzdiye yanî ne ferz e ser êzdiye hemû ferz e ser meclis ruhanî hemû lazim çi roja digirit wê ji kestiye jî wê diqare digirit bes bare bitir Ferz e ser meclis ruhanî û rîcal dîn lazim rojiya çi rojê digirin piştî van roja îdê dikin. Xwedê eva eva a çêbû eva çar sal ev awa çêbû me tirka rê û rismê xwe nedane û me navê em tirka rê û rismê xwe bidan. Rê ev awa bab û bapîrên me ya û a kal û babên me ya û me navê em tirka rê û rismê xwe bidan û me vî careka di vegerê û çêtir çê bibê û çêtir yanî destê xwe bidane êk miletê me û danekî pêş bikevên. Me navê ava Tirkan rê û rismê xwe bidan. Me vî bi tir yanî zef bikin rê û rismê xwe. Ê pap Xwedê ji nexweşiya dinyayê bû dayika min. Dinya nexweş bû, tawsa şîxadî dernedikeft, nediqarî bigêrên, rê û risim sekinîn, rê nexweş bû, neşal çêbûn, alê Iraqê zeîf bû, tişt hemû sekinî. Rê û risim sekinîn û danûstandin sekinî, şer çêbû, nexweşî kevte Iraqê. Elhemdullah ji Xwedê no berê xêr e, belkî Xwedê xweş bitin. Me divêt me hîvî ji Xwedê û vî şîxadî heye xweş bitin. û saleke dî ber pêşiyê bit û xoştir bit înşallah û biçine ser cî û mewtenêt xwe û rêya qesta Xwedê vê ew ê bikin ber şîxadî û bên ew ê teqalîdêt xwe bikin û wekî berê rê û rismêt xwe bigêrên. Ê bi Xwedê pa me me divêt geleka xoş bitin. Bes hîviya Xwedê me hîvî ji Xwedê heye înşallah dê xoş be. Biryara ew bi bêdegêran biryara dayî cejna destpê kirib cejna çilê havînê dê rêrisim êne gêran û cejna cemayê jî dê rêrisim êne gêran ew jî keftet meha 10 da şeşî me heta duwazdehî me bo mavê heft roja Ew jî risim dêne gêran. Dû re dê rêwrismê te cejna çilê zivistanê bin. Ew jî dikevne dûyî meha dû de. Koldarê Êzdî hemû dê berêngî bi çi rojî sartirîn çi rojî di werzê zivistanê de dê rojî bin û dê bine dê bide cejn bo mavê sê roja. Cejna dî ya dû re têtin cejna serê sala Êzîdiya ye. Ser serê salê jî hêvara wê rêwrismê taybet heyne sûka merîfetê ew rêwrism jî dêne gêran. Ji vê derê jî biryar biryar ew bû ne çunkî rêwrism xoşî û keyfî ne ne çunkî ew biryarê têne gêran hemû biryarêt olî ne. Biryarêt êzîdiyatiyê ne digirêdayîne bi êzîdiyatiyê ve ka ew rêwrism nêne hendakirin û nêne jibîrkirin û nêne xeyrkirin. Yanî ka wextê çawa dibêjîn rêwrismê semayê çawa tê tekêşan ka wekî berê bi zivirt wekî berê xelkê me jî hemû ev ê zarok jî bi xwe fêr bin bo paşerojê. Ew qerara Mîrê Şêxa de û Baba Şêx û Mezinê Qewala û Meclis Ruhanî hemû îctîma kirin û got em çênabit adet û teqalîd û rêt û resmît me terk kir şengû çênabit ew îd gelekî miqedis e û înşellah ya îde bêj ew dê dêken bo Şîxadî ya bo Melek Şêx Hesen em bêjî Çilexana Şîxadî û Melek Şêx Hesen. Bo xatir her du ciwamêr e û 40 mêrê ber sicadê ye, 40 mêrê batinê ye û Çelexana Şîxadî û Melek Şêx Hesen û heçî rojiyat girit alam çûne mala wan bêje îda wa pîrozî bit û her sal keyf û xêrê xweşî bit û hey çilegirî çiye Şingal ew ji hatine hêle berî Du roja sê roja hate îdan ya Şîxalî û gelek keyfa we hat van îda van rêwresên me. Mana vê innehu em her çende belkî rast e ev firmane ji hemûa reştir bû û kujektir bû ya ku bi serê me hatî li 38. Bes pa em miletekîn belkî berî niho jî 73 firmanê bi serê me hatîn û me her berdewamiya daye rêwrismê xwe yê ayînî û ev ayîne berdewamiya daye xwe û ya qarî xwe ragiritin beramberî ewan cînosayda û ewan qirkirinê ser me têne kirin. Ev e nameke ku ev oleye berdewam e û rêwrismê me dê berdewam bin û dê dergehê Lalişê di vekirî bin û êzdî dên rêwrismê xwe û heca xwe û karê xwe yê ayînî bene ser. Ew bi xwe cejna çarşemba sor ji dev min hemî xweştir e wextê ez dê me nav wan. Zêtir mirov tişta dibînit nav çarşemba sor, cejna sersalê. Heyva çar wextê çêdibin. Gelek car ez nav wan bûme vê cejnê, gelek xweş bûye. Cejnê dî jî xweş in bes ew ji hemûyan xweştir in. Heke dîsa rê û rismên me vegerihin û di lalişê de û gelek tiştekî xweş e. Wela çar sala rê û rismên me negerandin bi zehmet e. Heke ev laliş tirka tirka vê lalişê biden û ew biben navera tirkê neden û û rê û rismê xwe bi ew bikin bi rê ve biben çêtir e. Î Xwedê em serderî ne em xwe metbexçî ne em tên simatê çêdikeyn. Bi Xwedê berî noka cema û rê û risim hebû me 14 dehnê simatê çêdikirin. Danê panzdeh îd bû. Îda cemayê bû. Heft roja îd bû. Hero du dehan ew simat hemû dihate xwarin beşerî zehev bû. No beşerê kêm bûy. Me îro simateka kirî, simata me hemû hat beroşkê da me vî dehnê sibê nehate xwarin. Beşerî kêm bû û wekî gotî alem wa çoyne dervey welatî û beşer lêy kêm e û xwarine zav e û elhemdullah û tiştî zav e. Simaş wekî berê nane xwarin. Xwedê me wa vê sibê kirî Du dehne hate xwarin, dehnekî sekinî nehate xwarin. Cejnê rojê êzî, cejna rojê êzî têne gêran li gundê êzîdiya. Li gundê êzîdiya me hey tuaf. Ew tuaf jî her gundekî êzîdiya rojeke xwe ya taybet e hey. Dikefta tuaf jî dikevne tu werzê biharê de. Girêdayîna ku destpêka wan piştî xilasbûna roja cejna serê sala êzîdiya dest pê dikin tuafê êzîdiya. Têne têne teqrîben karîn bêjîn bo mawê heyvûnî ve têne kêşan. Rêwîsên wan hemû têne geran li gundê Êzîdiya ku her gundekî roja xwe ya taybet e hey. Cejna dî jî hey cejna Xidilyas. Ew cejna Xidilyas jî rêwrismê wê têne geran li Lalişan û têne geran li gundê Êzîdiya. Bes ew rêwrisme têne geran li Lalişê bes tinê ew malê ser Lalişê ku mala feqîrî û bavê çawîş û şikestiyê Lalişê ew wan rêwrisme digerin. Bes li gundê Êzîdiya taybetiya wan li gundê Êzîdiya ye. Bawer ke gelek keyfa wan hatin van tişte bes alem kêm ne wekî berî bû çekî ew rojeke gelek ê muesir ser êzdiyayan. Çengo weke îro tişteka çêbû ser êziya alem tên bes ne wekî berî bes înşallah hêdî hêdî ber ber dê zivirî. Piştî çar sala eve çar sala berî çar sala fermaneke mezin rabe ser me serî çiyayê Şingal ser Başîk û Bazan qubêt me hemû êwiran şeref û namûsa Şingal çû qubêt wan çûn xira kiriye. Miletê me hezîn in got bila lazim van rê û resma dê zivirîn û înşallah dê bite belkî xêr bo miletê me ye û bo dinya hemû înşallah. Rêwrismê Êzdiya bi rastî guhorîn têda nînin belkî thabit in. Yanî meselen em dê bêjîn cejna çilê havînê wextê tête kirin daîmen sê saman e, sê roja. Berî bite roja mesela siba îd e. An îro îd e. Îro du peyvê ye îd e. Bes dê tu bînî dîndarêt me hew roja sîh peyvê hatîne hêra il gel babê şêx, gel coqeta babê şêx, mîr il lalişê hazir dibitin. Dê tu bînî roja sîhê rê û rismêt heyn, sîh û êkê, êki peyvê û îro ke dûy heyvê ye, îro ke îd e, manayê îro çilê havînê bi dumayîk hat. Xwedê pavêca eno vê îdê wa cema wa çê ew îd wa çê bûyî. Vica belkî Xwedê cemayê xoştir bêt. Berî nihoye xoş bû gelekê. Pavêca heft roja dev û şibaba lê da. Dev ku zembera lê da û dîlan dikirin û xoşî bû û dûrkit gotin serê divan çiyaya û vêca wû çenda xoş bû. Bes no newêrin deyka min newêrin. Bes belkî Xwedê ye xoş bit îşallah dê niho xoştir bit. Xwedê em te hatîn heft roja dev û şibaba li hêre lê dida û li ber derê vê kaniyê lê dida û govenda derê kaniyê dikirin. Geleka xoş bû. Xwedê em jinkê wekî me hot mezin hemû dikevne dîlanê. Pavê ca em hingî kiçik bûn êş me meztir. Hemû dikevne dîlanê û dev ku zembera lê da û dev û şibaba lê da û gelekê xweş bû. Hin jî tu bêjî ye xweş bû. Bi ca nû ev sê roj in dev û şibab lê diden. Xwedê çar hermet nînin biçin bikevne dîlanê ya Derêkanî, govenda Derêkanî. Nebû. Hemû sîpehên ê bi Xwedê kêm in. Nemayne. Wê dikêm bes îşala dê xoş bitin heke xoş bû û dev û şiba bû û wekî gotî teqalîd û ewê meha negêran ê dervey welatî hemû dê vegerên heke îre xoş bû. Dê wekî berê xoş bit îşala. Bedirêt hemû ka heyîne me hey meselen babê şêxî mewcûd e me hey babê çawîşî mewcûd e pîr seîdê mewcûd e babê gavanî mewcûd e pêşîmamê babê şêxî mewcûd e pêşîmamê mîrê êzîdiyayê mewcûd e micêwirê baskî mewcûd e micêwirê başîkê mewcûd e micêwirê behzanî mewcûd e Ev yê diyê serderî wan e ke risme digerin bo semayê bitin, bo qintarê bitin, heger êk nebitin meselen êk hazirkirî ne. Yanî wek oldar û wek ev yê risme digerin jimara wan e durist e. Bes ew çi tirsiyan ku bêne jibîrkirin. Jibîrkirin ne ji der aliyê wan be. Ew xwe meselen neke noka ew rismê semayê nekêşin, ew wan sebeqêt oliyê gel ku bi rêz nekin cejna de dê ew jî dê ji bîr kin û ji nû xelkê me jî dê êzidiyatiya xwe hêdî hêdî dê ji bîr ketin. Çunkî rewşa me tu zanî geleke nexweş e. Bi caka eke ew cejne jî nêne gêranê olî dê yekser êzidiyatî hinda bitin. Ez bêjim madam ku êzidî kurd in bila çi care xwe neçemînin û ser lingê xwe bisekinin û rê û rismê xwe jî bila nê nedene peş her bikin. Xweşî û nexweşî jiyan her berdewam e.